Beriyê li sebebê heka êrîşê dijmin dijminê esasî reîsî dewleta Tirk a Osmanî ne ser ma êrîş dikin ser vê ser vê rêxistinê lê ew zan ev rêxistineke demokratî ew heke demokratî hebe diktatoriyê dike tune. Ew desthilatdar û diktator in ji ber vê kê çi cihê demokratî tê de hate avakirin bahwer dikin demokratî pêş bikeve berfireh bibe mezin bibe ew zanin heke berfireh û mezin bû ew ê bine tune. Vêca ew li wê digerîn li wir de bigine tune wê demokratî li wir de bigine tune wê însanetê li wir de bimihînin bigine tune. Ji ber vî tiştî bi rastî ew êrîşa hekî cihê ev şixul însanetî tî de hate meşandin, demokratî, berxwedan û azadî û hurrîtî hebe, ew êrîşê dine wir da wî şixulî bigine tune. Da karibin diktatorî û desthilatdariyê ser alemê bidine meşandin. Ev yek a didwê li aliyê serokatê û tecrîda ser tê meşandin, zilm û zor û tadeyî û neheqiya ser tê meşandin. Ev teqrîben 22 sal e di heps û zindanê ê Tirka de ye. Ev dewletê mezin navnetewî weke Amerîka, weke Rûsya, Fransa û Brîtanya ev dewletê mezin dibêjin hiqûqil însan heye. Ka hiqûqil însanê vanî li Kurd de ye. Bi dîtina min bi rastî bi dewletê mezin hiqûqil însan li Kurka wan de ye. Ne çi gavî mîtaş bûn dikine were qizexit miqabilî hevalê xwe wê were wê hiqûqil însan dertêxinî ji Kurka xwe û îstîmal dikin. Û ke ne mîtaş bin bi rastî guhê xwe ker dikin û dengê însanetiyê û hiqûqil însan dibêjin me nekiriye. Vêca li vir de lazim bû yekî wiha belasebeb ne ser tiştekî telba ji ber çi hatiye girtin. Ew telba însanetiyê dike, telba hurriyê dike, telba demokratiyê dike, telba şuûbê alem dike heke ji istibdadê û diktatoriyê bêne xelaskirin. Ji ber vê ke em dibînin ketiya sicna Tirka. Lê Tirka lê digerî hekî însanê wiha berketî karibê însanetiyê pêk bîne, karibê demokratiyê bide meşandin, diktatoriyê bike tune ew desthilatdariyê ser wî dine meşandin ke jî hatin dine girtin ya dine kuştin ya dikine heps û zindana de. Ev karê wan e ne îro doh dewleta Tirk Ez karim bîjme te bi hezarê sala wextê Împeratoriya Osmanî û heta nuha li ser van miletê wiha bi qewet xurt heke însanetiyê nas dikin karibin însanetiyê bine meşandin û pêk bînin ew lî digerîn wan bigine tune. Şixulê wan ne îro duha ev şixulê Tirka î wiha ye berî Li sala 1910 û 11 û 12 heta 18 heta Brîtanya nehata Iraqê, dewleta Osmanî împeratoriyek çêkiribû, Iraq îhtilal kiribû. Heta niha li xewn û xeyalê Erdogan de ya ew xewn û xeyalê wî dibînê ji ew ya heqîqet e, bes xewn e ne heqîqet e. Bawer bikî em rastiyekê dibîjin. Wê împeratoriya ela esas pêk tînê. Bes pa nizanê cilkêş bin linga yê kêşandin wê pişta sêrî lerdê kevê û ew ê rojekê keve mezbeleta mezbela tarîxê ya selka a wesexê de. Rastî yanî ev êrîşê digel rojekê de ser ava şîn û zafikirîn yanî weke tiştekî hemecî meseln em qebûl nakin meseln ser Ser ne başûr bê ne bakur bê ne rojhilat û ne rojava bê me navê mesela êşî ser tiştekî bin û em însan in yanî em êrîşî kesî nakin bes em jî hiqûqê xwe dixwazin me mafiyê xwe heye. 22 sal in serokê me ji li wê zênzana reş û tarî de yanî li nêv çar dîwara de yanî ev jî tiştekî gelekî bi zehmet e. Yanî em azadiya wî jî dixwazin û lazim her kesekî ku hat bê alîkariya me bike em hêvî jî dikin kî însan bê Ewropa bê hiqûq li însan bê kî bê me divê meseln ev şixuleke bi zehmet e yanî me dijmin jî divê çokê me bişkêne û em wê tiştî nabînin em ê li ser heta em heyîn em ê li ser çokê xwe sekinin û kesek nikare tehdayê li me bike heta min sax bin.